Bi amadebûna nûnerên Encûmenê Gunda ê girêdayî bi navçeya bajarê Tirbe Spiyê, konfransekî hilbijartinî li hola Encûmenê Nîştîmanî Kurd hat lidarxistin. Berî hilbijartin dest pê bike nav hatin wergirtin. Dûvre hilbijartinê dest pê kir bi şîweyekî dîmokrasî û zelal. Merwan Hisên, Ekrem Ebdirehman. Em Encûmena Niştimanî Kurdî Meheliya Tirbespî çar fir'ê me ne. Em niha me netayicê xwe me îlan kin. Piştî me hilbijartin kir pênc kesa xwe reşand û em ê jî ewilê yê ku gelek nav anî. Ekrem Îbrahîm Ebdirehman 48 anî, Merwan Hisên Îsa 47, Elwan Yûsif Ebbas sih, Ebdikirîm Silêman 27, Kawa Rustum 10. 81 nav ji aslê sedî. Yanî serê sedî heştê eltîzam çêbû bi hilbijartinê. Piştî ragihandina navên bi serketî ku ew jî ev bûn, Ekrem Brahîm, Mirwan Hisên Îsa, Her du navbûriya wiha ji tîma Arkê re axiftin. Û ez spasiya ve hevalê xwe hemiya dikim ku dengê xwe dane me û înşaellah ez ê karibim dengê wa bigihên me mu'temer û bi demîr em ê kar bikin û înşaellah em ê pêş bêxin dengê ve serbixwe dengê xwe yê miletê me em ê gihêne mu'temer înşaellah. Û hêvîdar im ku em dengê wa bigihêne Encûmeniya Nîştimaniya Kurd û em karibin jî îro pêde karekî baş vî miletî re bikin ji ber ku milet bi hacetê kar e. Ne bi hacetê ku mirov herê ser kursiya û masa rûnê û gerefêta girê dê milet şepirzeye divê mirov alîkariyê bike. Me karîbû em ê tişkî me nikarîbû em ê li mala xwe rûn saeta we tev deya xweş. Hêja we hindik bû ji ber ber ku Partiya Kurdî ew dane paş. Mirov bi rastî bawer bî. Ew pêşî dane pêşiya xwe ji bo milet baweriyê û babênî piştî ku milet bawerî bû anî serbixwe dane paş dîsa me li bi tenê. Diçûne kongira kir jî serbixwe nedibirin. Diçûne Hewlêrê kir jî serbixwe nedibirin. Tê yanî di kongir de tê vê tiştê tê. Ez ê vî tiştî bêjim bi rengekî ferah. Encûmenê Xocehî ê Encûmenê Niştîmanî Kurd bi rojane amadeyiya xwe diyarî kongirê sêyemîn ê Encûmenê Nîştîmanî Kurd dide. Lê gelo emanetiya geştî ya ENKS'ê wê dikaribê di dema destnîşankirî ya wî kongirî li dar bêxê? Berzan Hisên Bajarê Tirbespiyê, Ark.